Em ê berê xwe bidin li wê dekê nûçeganê me Diyar Hesam li gel me hazir amade ye. Diyar dema te xweş be, diyar rastî jî ev pirsgirêka han li bajarê Dêrikê heye yanî gazinên xelkê cotkaran hene ku hem doreke gelekî dirêj li bende ye, hem sîstema menasa ku hatiye avakirin ji alî hikûmeta demkî ve zehmet e, nû ye ji bo wa ev sîstema han. Yanî gazin hene ji bona ke vê aliya sîstema wergirtina genim ya na kerem bik diyar weşan vateyî. Belê Aras dem baş te re hemû temaşvanên Ronahî TV re. Ji xwe Aras rastî yanî gilî û gazinên cotkaran yanî ne tenê îsal yanê sala bûr yanî ev yanî ev dehê salan e rastî dî gilî û gazinên cotkaran xilas nabe. Çima xilas nabe Aras rastî jî yanî her salekî bi dilê wan sîstem nayê dayî yanî ne si'r bi dilê wan têne dayî ne kemiye bi dilê wan tê dayî ne tov bi dilê wan tê belavkirin û ne dema çinînê bi dilê wan ji wan tê wergirtin ji wan têne kirî. Lewma her sal gilî û gazinê cotkanan hene rastî jî û heqê wan e, mafê wan e. Yanî sala borî rastî aran baran tune bû, hişke salî bû. Îsal xêr û bêre Xwedê hebû, îsal xêr hebû, baran hebû. Lê ev sera ku ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve hate tayînkirin, her tişt bin guhê hevdu de, tu tam tê de nehişt û tu xêr tê de nehişt aras. Niha halê hazir li herêma Dêrikê rastî jî sê cihên sereke ji bo girtina genim hatine hedidandin. Ew jî yek ji bajarê Dêrikê ye, yek li gundê Qereçox e, yek li gundê Girziyaretê Çolê ye. Ev her sê gund yanî em bêjin herêma Dêrik û Koçerat û Girgêleke û Remêlan û Çeraxa li ser va her sê cihan e. Em bêjin xêratê xwe, mewsimê xwe, genimê xwe dibin va ciha de. Niha ez yek ji wa ciha me ku li bajarê Dêrikê paş min jî diyar dibe arasrasî jî erebeyên genim in, erebeyên genim in hatine sawma da ku genimê xwe bidin. Lê vidê arasrasî berî ku ez behsa gelek tişta bikim bi derê cend cotkar hene ez dixwazim peyama we bigirim ji ber ku karê wan heye em zêde we neexire. Birêz kerem ke viderê dema te baş be. Yanî îsal çawa tên girtin, genim çawa ji we tê girtin, ev sîstema nuh ya çêkiyê, kerta elektronî, kerta zîraî ev çawa ne? Ti qedê ji me re ser behsê bikê baş be. Ew çi gelek spas hewe re. Ez ber vî sîstema nû peya kirîn û ber girtin ya elektronî bi rastî tiştekî nû ye. Yanî gelek astengî jî çêkirin rastî xweş e. Yanî gelek cotkarên me hene meselen bo sîstema nû nizanin tiştekî xibretê wan nîne. Yanî meselen ev tiştekî e-mail dixwaze, mewqe dixwaze, menasa dixwaze, na username û passwordê dixwaze. Gelek cotkar hene va tişta nizanin. Yanî em bi xwe meselen me gelek astengî dît vê tiştê de heta biço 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 me piçikî yanî fêm bikire sîstema henê. Sîstemekî piçikî baş bî lê mixabin ne wextê wê bî. Ne wextê wê bî na wellahî ne wextê wê bî. Nizanim bi ca qey ka belkî ew çêtir nêrê nêwa çêtir hene belkî di va tiştê de. Ser mesela te erebe niha tên genim tînin. Ser dorê ma dorê xîlafa çênabin meşakil astengî çênabin. Na na tu meşakil niha nînin hemdullah dor gelek baş e. Îdare jî gelekî arîkar e me re. Eh meselen gelek hene dorê xwe diqedimînin ne dorê we gelek texîr tê. Bes îdare arîkar e istisna ji wan re çêdike û derbas dike yanî. Se'ra îsal hatî tayînkirin gelo bi dilê we ye meselen? Na wellahî ne bi dilê kesekî ye. Se'ra herî baş piştî bi çi qasê ba? Xwedê se'ra herî baş lazim e ji kêmayî ji kêmayî yanî teqrîben 50 senta ba û bi dolar hatibe hedidandin. We dibînin yanî serê mazotê nirxê mazot gelekî bilind bî. Hemî bi dolar e. Kirê hemî bi dolar in, derase bi dolar in, terektor dolar in, cotkarî bi dolar e, hemî tişt dolar e û nirx bi Sûrî ye û hem dibînin her dibê dolar bilind dibê. Nizanim yanî ev ane fêm nekire yanî. Yanî ev erebên ha têne genimê xwe tînin sawama. Yanî her kes welê awayekî bê serober tên yanî li gorî vê kerta elektronî dor ji we re hatiye heddandin yan çawa ye? Na na gor dorê dimeşine. Weke min ji te re gotî dor gelek dor hene texîr in. Bes îdare arîkar e. Îdare vê tiştê de gelek baş e, gelek spasiya we dikim vê tişta henê de. Lê bes weke muşterî gotî nerx giran e. Nerxê her tiştî giran e û nerxê genim erzan e. Gelek spas. Ser serê min. Ser çavê. Belê Aris Fiderî jî yek dî jî heye ew jî felahek ji felahên bajarê Dêrikek ji wa felahen e ku xwedî gilî û gazinan e. Bi dehê salan e li ser erdan jiyan dike û îtîmada wî ya sereke jiyana wî li ser erdan e lê mixabin ev sera ya nû hatî dayîn ne bi dilê kes e. Birêz dema te baş be. Yanî îsal wîn xêr û xêratê xwe çawa dibînin? Xwedê xêr û xêrat îsal baran zehf bû elhamdulillah qenc bû bes welakin yanî te'del felahat yanî te'del gelekî felahat yanî se'ra felah ne bi dilê felaha ne bi dilê felah yanî tu bêjî kê ne bi dilê wî nagê xesare tu çi hesêb bikê dolar hesêb dolar dikê hesêba yanî 4000 4600 nawefê bi kesî re yanî me dixwest pênc zêdeyî pênca bê an bi dolar dabara me an bi dolar hesêb kiriba ji me re bima ba jê xwe de yanî îro sibe dolar bixeyrê heta ser perê Sûrî belkî bê. 10500 dolar. Erê xisare yanî em temam xisirî me yanî. Û xêrî zevîya alemê temam şewitî yanî em di vê merhelê de yanî gelek xisar alemê ne mazot hebû ne tiştek hebû tişkî mutewefer e. Ema bi nisbe ji ke ji îdareyê re îdare mumtaz e û û muteawin e û şixul maşiye 100% yanî. Belê bes ser mixabin erzan. Misaqil me welakin ser ne hêviyê me û gazî me sala pêş em dixwazin ku tişkî baş dêrin ji me re û tişkî bi qîmet ku misaedê feleh re bikin û matir re bikin. Gelek cotkar dibêjin ger heger ev dema zîraetê ya çandiniyê salê pêş de jî bi vê rengî bê em ê dev çandinî berdin. Rengî bê em ê temam zîraetê bisekinînin û em nikarin vê zîraetê bikin em temam xisar bi xisar e yanî û em gelekî meşkûr in ji we û em dixwazin ku hûn demekê bidine mêrkê zilamê muwatin û demekê bidine me. Gelek spas. Gelek spas. Saet xweş. Sax bê. Belê a rast rastî jî hêvî wan ev in, gazinên wan ev in. Vê hêvî dikin, vê daxwaz dikin ku di salên pêşiya we de gelek em bêjin alîkarî ji bo cotkaran were dayîn, gelek alîkarî ji we re were dayîn da ku bikaribin di salê pêş de çandiniya xwe dewam bikin hemwextî va va salên hişkesaliyê ku herêm tê de tê de ne. A rast heger hevkarê me yê kameravan hinek dîmen bide te bi rojane rastî jî bi dehên erebeyên qat re Tê de tê genimin tên tînin vê sawameyên bajarê Dêrikê digirin vi derê cihê wa têne komkirin. Me behsê kir ji rastî jî li herêmê sê navend hatine diyarkirin. Ew jî yek navenda Dêrikê ye, yek navenda Qereçox e, yek navenda Girziyaretê Çolê ye ku ev her sê herêmên berfereh yî Dêrik, Koçerat û bajarê Girgêlegê, Romêlan û Çelaxa li ser va her sê cihan e genimê xwe, xêratê xwe tînin va dara de vala dikin, va dara de kom dikin. A rast me behsa sîstema wergirtinê kir ku ku te jî ewilê di pêşkêşiya xwe de te behsê kir piştî hatina hikûmeta demkiya Şamê îsal cara yekemîn e ku ev sîstem têye kirin sîstema elektronê li ser telefon û li ser îmêlata wek ku niha Felaha ji me re gotî her kes vê tiştê fêm nake yanî her kes her kes ew xibret cem nîne ku vê sîstemê kar bîne lewma ev jî dibe sedem ku gelek caran astengî gelek caran pirsgirêk bi felaha re bi cotkara re têye holê derdikeve. Lewma niha rastî jî a rast me hewl da ez berê xwe bidim gundê Qereçox li Oderê tevlî weşanê bibim. Lê hin pirsgirêk me re çîbî me nikarî ji ber ku ji me re axirî piçekî heta ji me re got rastî gelek telefonat niha ji gundê Qereçox ji me re tê dibêje gilî me gelek in, gazinê me gelek in li ser cihê Qereçox cihê ku li Oderê genim têye komkirin dibêjin gelek astengî ji me re çêdibe em dixwazin biriya Ronahî TV dengê xwe bigin dengê xwe bigihînin saziyên Peywendîdar saziyên eleqedar lê piçekî exirîn heta ji me re gotin lê me dixwest em ji wir biriya ekrana Ronahî TV em gilî û gazinê cotkaran bi we re û temaşvanên hêja re parve bike lê em ê hewl bidin siba ji gundê Qereşox heman mijar em ê bigirin gilî û gazinên cotkaran hemwextî vê germa havînê de bi we re bi temaşvanên hêja re parve bikin xwe rastî jî Aras Felahic behsê kir gelek zevî jî têne şewitandin wek we duh dît heta bi saetê derengî şevê rastî jî Ti ji herêma Koçdara bigire heta ber bi Qamişlo, Tilberek û Hesekê re derkeve, zevî bê serober hate şewitandin. Herêma Koçdara tenê derdora 400 donim erd hatin şewitandin, ew jî li aliyê Siwîdiyê, aliyê Sêgira, aliyê Sibihiyê, aliyê Girgêlek û Remêlan heta ber bi Çelexe û Tirbesiyê Qamişlo ve zevî bê serober têne şewitandin. Lewma hêviyê cotkaran hene, gazinên wan hene ku di salên pêş de alîkariya wan bêhtir were kirin. Belê diyar gelekî spas ji bo parvekirina van agahiyên dawî ji deboyên genim yên bajarê Dêrikê diyar Hesam nûçeganê me li gel me hazir bû gelek spas.